لناوەندا جگەرخوینیا چاند و هونەرێ لە باژارێ تلتەمر دکتۆر فەرید سەعەدوون سەمینارێک پێشکەش کرد دمژارە ناسناما کوردیدا بە بەشداریە هێژمارێک ji سیاسەتمەدار و ڕەوشەنبیرên باژار. ناسناما کوردی بخواد چێنا بووندا ببە بژارێک یعنی نەشکۆکێ دشویە ئەبخوا هەر دمینی یعنی ناسناما کوردی هەیە و هەبوونا کوردی ئیرۆ یعنی هەبوونەکە خویانەی و لەبەر چاوای لێ ئەڤ ناسناما هانێ یعنی gelek sedem hebûn bibin nasnamak çawa yanî binçav bibe. سەعەدوون یê li zanîngeha Hesekê mamosteye diyar kir nasnama Kurdî windabûye sedema demek dirêj ji bindestiyê û her wiha rewşenbîrên kevn yên Kurd balawan misilmantî bû bêhtirîn ji fikrê netewî. Mikaribin hemû cil û berg û ziman û tarîx û dîrok û dîlok û helbest û çîrokê Kurdî wana ji kevnetor de hetanî roja îro gemkaribin vegerin ji ber evana giş dibin yani evana evdin pêwîstiyên avakirina nasnama Kurdî. û her wiha Seعەدوون rexnamezin li alavên ragihandina Kurdî dike gorola propaganda partîzanî dilîze bêhtirîn ji rola vejîna çand û nasnama Kurdî. û divê ji wê çerçevehanê derkevin a mesela hizbiyetê û girêdayê û kar û xebata xwe diber hizba xwe dikina gerek kar û xebata wî diber milletî wî nadibe diber gelê wî nadibe û diber çand û dîrok û ziman û zanyara Kurdî de ne diber ecendatê vînayê hizbî de ez bi Kurdî dibêjim mîdya Kurdî hetanî îro bi rola xwe ranabe. û vejîna nasnama Kurdî demek dirêj dixwaze gokaribe li ser lingê xwe rabe û ev jî erkekî netewî ye ji her kesî têxwestin bêhtirîn ji navendên çand û hunerî li gorî axaftina Kamîran Şêxo rêvebirê navenda Cigerxwîn. Tiştê got têxwestin bêtir ji navendên rewşenbîrî bêtirî tevger û partiyên siyasî karin bi rola xwe rabin. Ji ber ku tevger û partiyên siyasî bêtir di ezemata derbasbin di krîza derbas bibin belkî ew derfet wan tune be ku multeqewarê çêkin ji ber ku karê wan siyasî ye. Lê dîsa vejîna nasnama Kurdî dimîne cihê balkêşiyê lewra her nivîskar û rewşenbîr pêmijûl e ta bibe projeyek netewî û dûrî bercewendiyên partîzanî. Dara Ebdo, Ark, Tiltemer.